Bahwerî û hezkirina te her tiştî diafirîne. Bahwerî ew bingehê jiyanê mirov e li ser rûyê va erdî. Eger bahwerî di îçî mirov de, di hundirî mirov de tune be, ew mirova nikare bi şêweyekî bi rêk û pêk û serkeftî li ser rûyê va erdî bijî û jiyanê xwe derbas bike. Wî mirovî ku bahwerî di îçî wî de tune be, tê sekê tim melîl e, tim westî ye, tim ji tiştekî ne razî ye. Erê ji ber ku bahwerî di îçî de tune ye. Erê ji ber wê yekê bahwerî ew bingehê jiyanê mirov e li ser rûyê va erdî. Balê xwe bide wî kesî ku ev bihîstûka çêkiriye, bihîstûk yanê telefîn. Wê keso behwer dikir, hez dikir, didît, înan dikir ku dikare bihîstûkê çêbike û mirov li ku derê bê bi riya vê bihîstûkê kanin bi hevdu re deng kin. Behwerî ca wî mirovî hebî, hezkirin ca wî mirovî hebî hetanî ber xwe da, ber xwe da hetanî ku ev bihîstûka derxist meydanê. Belê, îcar bihîstûk kir û tiştekî rastiyê ber destê me ye, hat afirandin. Afirandin yanê tiştekî ku tune ye tu çê dike, tu diafirînê. Hew afirandin e. Tiştek li meydanê tune ye, tu radibî wî tiştî çê dike. Erê. Yanê îro cîhan çi qasa pêşketiye, çi qasa teknolojiya îro li cîhanê pêşketiye, kî li paş wê pêşketinê ye? Behwerî. Behwerî wê kesinan ew bûye sebeb îro cîhan pêşketiye. Ji ber ku wê mirovna behwer kirin hetanî ku îro cîhan pêş xistin. Îcar em Kurd behweriyê me, hezkirinê me ji welatî me re û ji erdî me re heye. Ji ber wê yekê divê ku em jî tiştî ku li meydanê tune ye em biafirînin, em çê bikin ji bo ku em kanibin bi riya wê alavna vê zordariyê li ser miletî xwe û xwe rakin. Belê. Îcar her tiştî biafirînin, her tiştî çê bikin, her tiştî ku bi kêr tê ji bo ku vê zordariya li ser miletî Kurd rabe, çê bikin, biafirînin, ava bikin. Û hîn dikarin, em dikarin, ji ber ku em xwedanê behwerî û hezkirinê ne. Îcar behwerî û hezkirina te dikarê her tiştî biafirînê. Her tiştî ji bo Kurd û Kurdistanê û ji bo vê zordariyê li ser Kurdan tu rake, her tiştî ji bo vê yekê biafirînin û çêbikin.